Parlamentara waniya Dem Partî Gulan Sêgît li ser vê mijarê li gel me ye Gulcan Xan hûn bi xêr hatin. Gulcan Xanim çima Birêsa Abdullah Zeydan berbijêrê wê serkeftî nikare bibe şaredar li Wanê? Dem baş qewat bi serê de min ez vê bînim ziman û dizanin ser vê axê yani 1000 sala polîtîkayê qirêj tên meşandin. Taybetî 100 sala o polîtîka êdî zêdetir ser zimanê me, ser çanda me, ser hunerê me hate meşandin. 2016 heya îro jî şaredariyê me em dest dixin ama îrada gelê Kurd ve derê nayên nasîn awayekî destê Qayyûman we ew îrade tê qesbkirin. Îro jî yani em berê xwe denê Birêz Abdullah Zeydan dema ser lê dayê aliyê YSK ve qet pirsgirêkê wê tune bî yani dosya wê hatiye qebûl kirin aliyê ew bêjin ya mafê wê yê memnû vê away we jî qet pirsgirêk tune bî ama roja Eyîniyê 29 Mehê roja Eyîniyê bu aliyê fermî xebat xilas nebî hêj 5 deqe mayî ser lêdanekê dikin aliyê hukukî bêjin mafê wê yê memnû bila bên xira kirin. Du rojan da biryarekê lez û bez didin lîstikekê dilêzin û îro em berê xwe denê bêjin aliyê mafê wê yê memnû ve pirsgirêk heye. Yani ewa biryar em her tim tênin ziman yani biryarekî hukukî nîne, biryarekî ahlaqî nîne, biryarekî vicdanî nîne. Hûn jî dizanin 1 adarê gelê Wanê îradeyek danandiye ortê û 14 gel navçeyê gel şaredariyê bajarê mezin 14 der Gulcan Xanim Dem Partî û Birêz Abdullah Zeydan bi fermî hatibûn haydarkirin ji vê meselê? Na tiştekê wiha tune roja şemiyê agahiyekê wiha hatiye dayîn parêzerê agahî daye yani em berê xwe dene roja wê jî yani ewa niyetekê ne baş e jî ya roja Eyîniyê 5 deqe mînin mesayî xilas bi biqede hinga diçin ser lêdanekê dikin dîsa lîstikekê dilêzin ama dema wê lîstikê dilêzin bu xwe çerçevekê hukukî da wê tînin ziman ewa ez dîsa dubare dikim yani ewa tiştekî Nozdan şaredariyê me dest ve dana neserê Gulcan Xan hekelê hebin yani eger ku Birêz Zeydan nikare bibe şaredar çarenivîsa şaredarê Wanê wê çi be ji ber ku berbijêrê wê yê serkeftî bûye? Bibore hûn dikarin dubare bikin? Yani çarenivîsa posta şaredarê mezinê Wanê wê çi be madem ku ev mesele hatiye rojevê? Niha hûn zanin derdê wan çi ye em zelal bêjin wê ew dibêjin em mazbata Birêz Abdullah Zeydan nadenê mazbatayê em ê bidene ya Birêza duyemîn da kîj partî be em ê bidene wê 2019 jî 6 şaredariyê me tiştekê wiha bê hukukî derînandin holê Aliye Abdullah başkan ve pirsgirêkê hebe jî navê partiyê de dîsa na Dem partiyê de heval dikarin mazbatayekê bidene wê hevalê me aliyê hukukî jî ew ye eva zalale hukukê de pirsgirêkekê Abdullah Zeydan hebitin mazbataya dîsa na Dem partiyê de dene hevalekê dît ama ewa ketine pê tiştek dî yani vê carî bêje em Qayyûmê vê şeklê navêjin ewa aliyê hukukî pirsgirêk heye em ê dene partiya duyemîn em vê qebûl nakin yani gelê Wanê vê qebûl nake çünkü 2016 heya îro îrade gelê Kurd tê qesbkirin yani gelê Kurd êdî ewa yani doza li ser Zeydan çi ye Gulcan Xan? Keremken? Çi doza ku li ser Abdullah Zeydan heyî? Yani hûn zanin heval Abdullah girtîgehê de bû niha wê dikene hêcet servê ama yani pirsgirêka Abdullah ez vê zeral bikim pirsgirêka Abdullah başkan tune aliyê hukukî ve qet pirsgirêk tune îro tinê ewa sîstem ewa dijmin yani ewa çünkü hukuka dijmintiyê ye ew dikete hêcet yani heqene çi pirsgirêkê hevalê me aliyê hukukî we nînin yani hebe YSK dema Birêz Abdullah biçe serlêdan bike YSK tê bêjîtin aliyê mafê te yê memnû ve pirsgirêk heye ez dosya te qebûl nakim tu nikarî bînî mînî hevserokê şaredariyê ama qebûl kiriye YSK ew dosya qebûl kiriye ber wê em vê gere bînin ziman ewa nîqaş gere ser hukukê neyên meşandin çünkü ew biryara îro hatî dayîn hukukî nîne Başa yani hatta niha propaganda yani ne bi fermiye ku Zeydan nabe şaredar ve Qayyûm were danîn tenê hûn wisa texmîn dikin kê ev tişt gotiye ku dê Qayyûm were danîn li şûnawî nana xwe sîstem ve derdorê xwe da ve tînin ziman wekî bilav bi wekî bilav ke çünkü yani 2019 jî tiştekê wiha derînan neholê îro dîsa wê dikin
Yani mıxabın me 14 şaredarî destê xistiya vê qebûl naketin sîstem ama em ê wan bidene qebûl kirin. Başa. Çi doz, çi tohmetekê Abdullah Zêdan di zindanê de bû? Ça? Bi çi tohmetekê di zindanê de bû? Yunzanın parlamenterê Colemêrgê bê Abdullah Heval yê vê xebatê meşîne yê naqada siyasî de xebatê meşînin berçavê devletê herdem pirskirekê wan hene. Mixabin yanî kete girtîgehê derket aliyê dozê wa jî niha pirskirekê tunutin. Dem partiyan hûn dibêjin gelê wanê qebûl nake ji rûyê qanûnî ve çi heye ku pê bikarin vê yekê red bikin? Ya me hêşka dîsa înan ziman ewa tiştekî hukukî nîne. Ber vê ser hukukê, ser qanûnê em biaxivin em ê kewnek masiyê kewne xeletiyê. Ama dîsa aliyê qanûnê ve jî pirskirek heye. Roja êyîniyê. 5 deqa maya ve serlêdanê diken îtirazekê diken. Ama gerevê navberê da Abdullah Heval îtirazekê biketin. Bêjin ya îtiraz û temyîz hakkı. Qet ewa yani ne derketiye holiye aliyê hukukî ve jî ew rêz negirtine yani. Vê awayî de jî kêmasiye wan heye. Yani aliyê hukuk ve valatî hene. Hevalê me yê parêzer ser vê xwe tê bixebitin ama em dîsa dubare diken. Ewa qarar hukukî nîne ber vê ser hukukê em axaftinê bikin em ê kewne kêmasiyê. Ev mijar tenê li ser şaredariya wanê heye yan li hin navçeyên dinyên ku we birine, dem partiyê birine heman tişt heye? Na niha ser şaredariya wanê heye. Başa. Ji rûyê hiqûqî ve eger ku Zêdan nikaribe bibe şaredar, çi rêyeke din heye ku meclis yekî dî helbijêre yan jî îlla qeyyûm were danîn? Na aliyê hukukê de gere meclis hevalekê dem partîlî bijêre ew bedel Abdullah Heval bê kewte vê cihe. Yani bite hevşaredarê evê ya bajarê mezin ew wanê. Aliyê hukukê ew heye. Niha dem partiyê çend deng bi dest xistine ji hejmara giştî li Wanê? Li Wanê ser 155 me destê xistiye. Başa. Ya duduyan kîjan e? AKP. Kewata hûn dibêjin derdê wan ew e ku eger dem partî nebibe qeyyûmekî ji AKP were danîn. Yani em derdê wan dizanin erê. Dibe ku helbijartin li Wanê dîsa bêne dubarekirin eger di halekî de dadgehê qebûl nekir Zêdan dest bi kar be? Niha bu hilbijartin bê dubarekirin gere pirskirekek hebe. Yani vê niha pirskirekek tune ha wa pirskireka AKP bu xwe ye ya sîstemê bu xwe ye. Aliyê hukukî ve niha qet pirskirekê tune. Ber vê ji bo dubarekirinê jî tiştek tune niha. Yani rojevekê me yekê vê şeklê tune. Li çend navçeyan dem partiyê îtirazê xwe dane yasekê di derbarê awayê birêveçûna hilbijartinan û dengderan? Ji bo Wanê hûn dibêjin? Bi giştî li Bakurê Kurdistanê. Giştî Yunzanın niha bî lîsê pirskirek heye, bî lîsê hevalan serlêdan kiriye. Wê dî jî zêdetir ez ser Wanê tişoqilim ber wê ew ê dî ez zalal nizanim. Li Wanê her tişt li gorî we birêveçûye tenê ev mijara dawî nebe. Erê miksê hûn dizanin me dest xist miksê 18 dengê we 18 rayê we AKP îtiraz kir carek dî hejmardin deng dîsa em pêşiyene niha vê awayê de pirskirekê tune yani Wanê niha 14 şaredar jî dest me danin 14 şaredarî. Bi hevberî kirin li gel hilbijartinên berê de dem partiyê dengê xwe kêm kirine. Sedem çi ne Gulcan Xan? Gelem perî kêm kirine çünkü ew polîtîkayê devletê ciwanê me hemû koçber kirine. Em berê xwe denê navçeyekê me heye Elbaq, Başkale. Yani vê derê nêzîkî 25,000 gelê me koçber bûye. Dîsa nava Wanê an jî navçeyê Wanê mixabin koçber dibin an tiçin metropolê Tirkiye xebatê dimeşînin an jî tiçin Avrupayê. Yani gel nikaribe ser sandiqan zafa jî koçber bîye derketiye çûye vê awayê de kêmasiyê heye. Siyaseta dem partiyê ji bo vê hilbijartinê bi taybetî li Stenbolê hûn çawa dibînin ji ber ku dengder par vebûne ser du aliyan? Yani ew biryar me da navenda me jî ew biryar da me got her dere em ê namzetê xwe we derkewin kewne wê hilbijartinê me vê şeklî xebateyê meşan gelê me jî biryarekê vê şeklê dixwast. Hûn bawer dikin ku wê ji ber hilbijartina şaredariya Stenbolê hêviyên pêvajoyeke nû a aştiyê bişkin nemînin? Yani vê şeklê
Nizam yani İmamoğlu bereci ve deri şaredar dikir ve demeci tiketin. Em beri xweda nekate rojev çi deten işame. Başa. Yekî li Stenbolê digot Dem Partî nehatiye cem bêje dengê xwe bidin me. Çima bangeşeya Dem Partî li Stenbolê sar bû? Na hevalan pır xebat dimeşan. Şev û roj xebatê xwe dimeşandin hevalan ve deri. Endekan digot CHP yani dengên wan birine. Jêra gotina dengê xwe bidin CHP. Na yani biryara me zalal bu me ve deri namzeti xwe jî derînandin me xebatê xwe jî vê şeklê meşandin. Hûn zanin bajarekê mezin e 16 milyon kes heye yek û yek belkim heval negeş bine her hevalê vê derê jiyana xwe berdewam dike ama polîtîkaya me zalal bû vê derê. Hûn bawer dikin hilbijartinên pêşwext li Tirkiye çê bibin? Niha ne bawerim. Başa. Parlamentara Dem Partiya Wanê Gulcan Seygî gelek spas ku tu bûyî mêvana Rûdawê. Spas xweş dem baş qat bi serçawa.